Derheqê evê mijarê de bîner nêja niha Ciwan Îso berpirsê têkiliyên Komîteya Koçberên Serêkaniyê li gel me amade ye. Birêz Ciwan dema we xweş be. We îro daxuyaniyek belav kir tê de dibêjin vê gavê venegerin. Yanî ne bi rengekî ferdî û ne jî bi rengekî ne bi rêxistinkirî. Sebeb çi bû we daxuyaniyek bi vî awayî di vê demê de da ku bi rastî jî ev mijara vegera koçberan di rojevê de ye? Destpêkê dema û dema temaşvanê we jî xweş be. Rast e ji xwe yani di van çend rojên dawî de hinek propaganda tê kirin. Te jî anî ser ziman mamoste Alan ji ber ku yani em wek komîta koçberên Serêkaniyê wek xelkên Serêkaniyê yê ku koçber bûn ji 2019 de em rewşa Serêkaniyê saet bi saet em dişopînin. Yani hem aliyê wê emnî, aliyê wê îdarî rewşa giştî go go golê heyî ji bo wê jî em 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 rojane saet bi saet em dişopînin lê mixabin hinek cîhetin dixwazin yanî vegerek bêgo daman hebe bêgo em bêjin gelek tiştên ku em dixwazin wek koçberên Serêkaniyê wek xelkên Serêkaniyê di hundirê Serêkaniyê gerek peyda bibe ji xwe hûn dizanî jî yek ji nav wê mijar mijara ya ew peymana 29 mehê bû ya ku xalekî wê sereke koçber vegerin. Ji bo wê jî ev daxuyanî bi rengekî zelalî me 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 got yek me got bajarê Serêkaniyê rewş ana ji xwe ne aram e. Mal û milkên xelkên Serêkaniyê destê ew grûpên malbatên wan grûpên çete ewên goşderva hatin ya go kesên ku hîn ji xwe ne ji herêma Serêkaniyê ji bajarê din ji parêzgehên din yê Sûriyê hîn dûr bi cî jî bûne ya din jî yanî ew malên ku hatin valakirin hijmara wan mala jî kêm in ew mal ji xwe berê danîn ser piştre ji xwe talan jî kirin ana dîsa jî piştre got jê dikevin bêtir wê wêran dikin tişkî têd nahêlin. Yanî alî emnî wek ewlekariya giştî rewşa meclisa rêvebir a Serêkaniyê ew ê çilo be ew ê kî be hûn jî tev dizanin we hûn dişopînin berî demekê ji xwe wek mudîr mantiqa hat tayînkirin ew mudîr mantiqa ciyê nerazîbûnê ji xelkên koçber ê Serêkaniyê ev temamî ye. Ez jî bêjim yanî dibe ku gundek yanî ser gundên Serêkaniyê ê Kurd em bêjin 45 gundên Kurda ê Serêkaniyê heta ana ti kes Kurd venegeriyayî venegeriyan ew gund hatin wêrankirin. Di hundirê wan gunda de jî hîn gelek grûpên çekdar di hundirê wan gunda de ne. Tenê em karin bêjin gundek ew gund dikeve Serêkaniyê ew gund xelkê wê malbatek wê tê diman derneketin ji destpêkê de. Yani ew jî ana dibêjin kanî vegerin rewş aram e rewş nizanim baş e hûn karin vegerin lê bi rastî em ti aramiyê heta vê rojê em nabînin. Hevdîtinê me ji xwe ez vê jî bêjim baş hene. Hevdîtinê me him bi rêveberiya xweser him parêzgeha Hesekê em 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 bêjin him bi têkiliyê me baş hene û kar jî tê kirin ji bo vegerê lê gelek gavên destpêkê lazim in ew gav bên avêtin tiştin bên peydakirin. Piştre em karin wê çaxê şeklekî rêxistinkirî, şeklekî giştî damanetên ser erdê hebin ji bo xelkê me vegerin. Ji derveyî wê jî ji bo xelkên serê kaniyê beraneke bin tesîr û propaganda kesên ku dixwazin vegerek bê rêxistin gerek bê ku rûmeta xwe li wir biparêzin.